Selam aleyküm. Selam û merhaba devan pelandî goşan gelekin. Diya pindî pelandî ke bû mirovê mizgînî xêrê tînin. Selam û eva bimeke ser vê dorê. Diya biran bizivirin nexweşî tînin serê me. Bûmo beş. Cumata xêre hîn zî zivrîn û hîn bixem. Ew ra me bû meke ser dorê ji ber nem zivrîn. Rastî me got zarara me giş berhende em zivirîn. Silêman ev karê hîn dikin ji karê şirkê ne. Erê emra bûm şê zarara mirovî biket. Silêman bizane hindî xweşî û nexweşiya bi destê Xwedê ye ne bi çi teyra ve girê daye. Erê emra te delîlek vê çendê heye? Silêman pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît men reddethu tiyara feqed eşrek. Cezakallahu xeyren. Ve iyyake. Ji ewan bîr û baweriyên xelet hatîne di nav bisirmana de eve ye kesek dê bi rêkekê çit dê tayrikekê bînit, bi mê yan qirê. Dê bêjit ez vê seferê nakim û dê ji vê rêkê zivirim ne ku bela û musîbet bêne serê min. Dê rabit çi ket dê tirs li dev peyda bit û eve bîr û bariyek xelet e kesek ji tayrikekê yan bi mê bitirsit bo înana musîbeta. Eva henê şirkî ye, çimkî hindîke dana musîbetan e û dana feydeyê ji dev Xwedê Teala ne, ne ku ji dev vê bimê ye. Vêca mirovê bisirman demê tiştek wisa di nefsa wî de peyda bit, dê cîhadê li gel nefsa xwe kir vê hizra henê raket û piştî hîngê dê berdewam bi ser rêka xwe, dê xwe hêlite bi hêviya Xwedê Teala ve, ne ku dê ji bimê tirsit yan qirê.